Neçin nav miletên necû û nekevin tu bajar Samiriyan. Ev jî emrê Mesîh bû ji şagirtên xwe re ku meçin nav miletê necû û neçin nav bajarê di Samiriyan, meçin nav wan e. Lano Mesîh dixwaze şagirtê wî here nav cûha Yahûdiya, herin ji wan re hewal din. Çima? Çimkê wan destê xwe bilind kir li Misrê û ban Xudan kir ku were riyê rast pişê me bike, were me xilas kir ji bin destê Fer'ûn û Xudan jî Mûsa gazî ba xwe kir û şand ba wana û ew ji bin destê Fer'ûn derxistin û vegerandin Îsraîlê. Fe wan xwest û Xudan jî niha hatî ba wana bi Mesîh û Samiriyan jî li wir gelek şer û mişkile, problem hene, zinatkariyê gelek dikirin, bin guneh de gelek ciyana xwe derbas dikirin. Mesîh got meçin û derê. Lano şer heye mabînê wan û cuhava şerek jî hebû fe nexwest. Li hî bêtir herin ba miyên winda bûyan mala yê mala yên malan Îsraîlê got herin ba wanê di cuh Çimkî ew hinda bûne, ew riya Xudan nas nakin. Guherina ba wan yên mala Îsraîlê. Feçûna ba wan ji wan re ser Mesîh hewal didan hewisa. Gava ku hûn herin mizginiyê bidin û bêjin, Padîşahiya ezmana nêzîk û piştî ku hûn çûne mizginiya mizginiyê bi wan din, ku hûn ê ji wan re bêjin, Padîşahiya ezmana nêzîk e. Padşahiya ezmana memleketa Xwedê li ezmana ye. Ew e. Mesîh hat, padîşahî bilind kir nav mirovan de û dûra jî ku padîşahiya ezmana nêzîk ma vegerê. Yanî Mesîh çû ezmana û dûra jî êkê vegerê werê. Ev bû. Gava ku erê ew me xwend. Nexweş nexweşan qenc bikin, miriyan rakin, kuteyan paqiş bikin û cinan derxin. Wî ne vê karî bikin, wî ne vê mucîzetna bikin, çimkî wî desthilatî da we, wî vê karî bi wan re hûnin heya ew baweriya xwe bi peyvê we bikin, bi mucîza. Li vir dibe kuteyan paqiş bikin, kuteyan paqiş bikin, weteyê kuteyan ew yê nexweş bûne bi nexweşiyê birast, niha sûretê derê wî ne hîna û hîna nas kin. Erê, we belaş stand belaş bidin, îro me Mesîh nas kir, me belaş Mesîh nas kir û îro dibe ez belaş jî pê dim ê din. Yanî vê pere ez ji mirovan re hewil dim Mesîh kî ye û çi ye ha wisa. Mesîh dixwaze ne bi para, ne ticaretê ye. Di kemberên xwe de ne zêr û ne zîv û ne jî sifir hildin. Kember, kember wîn zan wekî qawîş.